16 sal piştî wefata dengbêj Karapêtê Xaço, kilama wî ya herî navdar ya bi navê Lawkê Metînî îja bi dengê dengbêjek jin ji Agiriyê olan dide. Herge tê min dixwaze bira min bixwaze Herge tê min direvîne bira min birevîne Herge min nerevîne wê sibê min rêke. Ew bi dengê xwe yên narîn şîna du bêmirazan digerîne û rondikên xwe yên ziwa di ser berfa spî de dibarîne jî dengbêja ciwan Gulê ye. Ew li ser şopa dengbêjan e. Ez jî îro bi şopa wî ketime. Li mala ez mêvan du bi ber sobeyan ketine û ew malbat bi giştî dengbêj in. Lê divê ez hinek bi sebir bim. Bira Gulê karên xwe xilas bike, îja em ê li ber sobeya germ ji kilam û heta kilaman hêviyên Gulê, û çêroka dengbêjiya wî guhdar bikin. Ez diçime unîversîtê li bölüma min mamoste pêş dibistanî ez dixwim sinifa sisiya da me. Heft xwişkbirane, sê qîz, çar hev jî kur in. Li Serhedê rastlêhatina dengbêjek yan jî dengxweşek tiştek ji rêzê ye. Kelamê zaf kesilmîş neke, bîna xwe kesilmîş neke. Ez xeza lêm gundo lo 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 ez xezalêm ne zalimê ez koçerim ne zirê wî melim haê ax lo bê hevalim. Ê timê ez yolcî me bê heval im Ji bona çavê reş û belek Çima tu nizanî di xerabê gunda de ez yolcî me Hêlo ez bê heval im. Ez min dengbêjê ciya bavê xwe hildaye yanî min rind nizanbû vê axirî teze salek du sal e ez dibêjim. Li bavê min em malê bûn hema sa li digot li strana li dengbêjiya isa ketiye qafê me qafê me isa me xwe ra tiştek berhildaye a ez min rojek nê rijek nê rej dibêjim. Îlk ya Heson Azeyê ne zehf dilê min da xaşat min got hele çîroka wî ya min ra li bêje eva çîroka wî ya çi ye. Bavê min çîroka min ra got zehf xaşê min çû ya min got demekî kulturek me kulturek zehf mezin e em li ewa wî ya rind nizanbûne. Teze hîm dibin. Vê çevrê de hîne genelde kulam ser jina hatine gotinê. Toplumê de jin hînek piçkekî par re dikevin. Yanî firsendê binê asta jinê jî zêde zêde gibêjin. Ez xiz dikim bira kultura me li her derê yaymîş be. Ez xiz dikim ez Ewropayê li konsera vê dengbêjiya me yaymîş kim. Bira dengbêjiya me li mezin be. Bavê Gulê jî dengbêjek navdar yê Agiriyê ye. Ew jî, birayên wî jî, xwişka wî jî, hemû xwarziyên wî jî dengbêj in. Gulê tabî teze hê zar e, sivik e. Ê tabî ez ku devamlî malê dibêjim ê zaf hewasa wî ser heye. Hêviya min Gulê ew e ez ser dixebitim dengbêjê jin kêm in, tin in. Piyasê de heme heme xilas bû. Diya Gulê, kes û karên wê jî şanaz in ku Gulê dengbêjiyê dike. Pêşî got ez şerm dikim ez bêjim. Bavê got bûka bavê kê got bêje got zimanê me bêje evê zimanê derxe belkî çend hef jî çav dine te dibêjin. Bira zimanê dayika me qapamiş neba. Mesela hine ewladê me hene qe zimanê dayikê nizanin. Ez dengbêj Serkan, ez kurê dengbêj Kemal im, ez birayê dengbêj Gulê me. Di nîveka sedsala nozdemîn de dengbêj Evdalê Zeynikê bi hevdema xwe dengbêj Gula Fileh re li Bazîtê civatên leçê li dar dixistin û kilaman digotin. Ji bo bibîrxistina wan rojan bi kilamek Gulê û bavê wî dengbêj Kemalê Agirî re ez xatirê xwe ji we dixwazim. Bê zemano tu xirab î. Were dewrê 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 wî dewranê Were dewrê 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 wî dewranê Dewrê qurba dilê bilê lînaya teyê disî mineye Gelê bila nolîna xwe bidê Seva sevê bînaya bakî gureye. Mal xirab û dina xwe bidê derdê dilê me zaf e. Bê dewranê dewrê were dewrê dewrê dewrê. Abdulselam Akıncı Rûdaw, Gundê Aşkale, Agirî.